Ev dîmenên tîmên operasyona taybet ya di nava kampa Holê de ku ji saetên sibehê de hatiye destpêkirin. Ji xwe ji vê sibê de me dest bi operasyonê kiriye li ser navê mirovahiyê û ewlehiyê ji ber ku ev demek dirêj sîh carî êrîşî van Van muwezifê ku karê xwe di nava vê kampa Holê dikirin ku bi kevira û bi êrîşê xwe êrîş dikirin wana. Ê ji xwe me dest bi vê hemlê kir ku îro ro ev muwezifê ku îro di kampa Holê de ê munezemê gi rehet rehet karê xwe bikin û ji xwe Zarokê bi temenê xwe biçûk jî wana fêrî vî fikrî dikin. Ew zarokê bi qasir dixwestin ku ew zarok jî fêrî fikrê wan î DAIŞ'ê bibin. Ev operasyon ji aliyê Yekîneyên Parastina Jin YPJ, her wiha Asayîşa Jin û bi piştevaniya hêzên Qesedê û Koalîsyona Navdewletî di kampa Holê de bi taybet di beşê pêncan, Beşê ku jinên biyanî tê de ye hatiye destpêkirin. Ji saetên sibehê de heta vê kêliyê di armanca vê operasyonê de gelek amûrên ku malbatên DAIŞ'ê zarokên xwe li ser hişmendiya DAIŞ'ê ya tarî di nava kampê de fêr dikirin, her wiha li kêleka wê mayînek ku ji aliyê şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî di nava kampê de hatibû bicîkirin, ji aliyê tîmên operasyonê ve hatin dîtin. Bînerên hêja wek hûn dizanin ji vê sibehê de operasyona ewlehî mirovahiyê di nava kampa Holê de dayê destpêkirin. Di encama operasyonê de mayînek û hinek amûrên ku Zarokên DAIŞ'ê Eşbal Xîlafe tê naskirin ku li ser perwerdeya hişmendiya DAIŞ'ê lê dibir. Her wiha mayîneke wek hûn vî dîmenê dibînin ji aliyê hêzên operasyonê ve hatine dîtin. Ev operasyon di demekê de tê ku gelek şaneyên DAIŞ'ê di nava kampa Holê de tevgera xwe zêde kirine. Ji xwe tê zanîn berî çend rojan di beşê jinên beyanî de hejmarek ji malbatên DAIŞ'î û zarokên wan dixwestin ku ji nava kampê birevin lê ev plan ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ve hat têkbirin.